Yê evroke ew kesê ez zimanê xwe dirêj dikin ser pêxemberî aleyhissalat wesselam û xebera derheqê pêxemberî dibêjin û pêl muqeddesat vî miletî danin û xebera û qesat bijne vî miletî û îhana miletê me bike tu qesat bişte me ser wê başiya xelkê me gel wan kirî û dergê xwe xira bû vekirî û dergê mizgefta bû vekirîn evê wisa divêt bête sizadan divêt kine sicnê ve û sicnê ve rizit ewî û etbaet wî da bizan ev miletê bi xîret e. Ev vî miletî bi hezara qurban û şehîd dayîn da kerameta vî miletî ya parastî bitin, da dînê vî miletî ya parastî bitin, da hin bişîne vike xutba xwe bikin. Ev rûke bihên qesa bişte pêxemberî aleyhi selat we selam û pêl muqeddesat me bidanin, wallahi em em çica lê qebîl nakeyin. Û ne ew her kesekî şûyekî wî emsalê wî em lê qebîl nakeyin. Divêt heddek bi van kesa bête dan. Divêt ev ê tosa çavitan bîne derê û saxî bin ax kin. Da kesekî dî çavan neketin gerî xişk û bira. Divê tu sam dîfaa pêxemberê xwe bikeyin. Da roja qiyametê me efrê xwe hebitin. Xwedê em adis nebîn, Xwedê Teala di me ezab det roja qiyametê.